Rexsina Human Rights Watch raportek derbarî birîna avê li ser bajarên Kurdî li Rojavayê Kurdistanê li ser destê Tirkiye û grûpên çekdariyên bi ser ve belav kir. Rexsina Human Rights Watch di raporta xwe de biryara Tirkiye û grûpên bi ser ve girtina westgeha alûkiya ava vexwarinê şermezar kir. Daxwaz ji Tirkiye kir ku kar lê ser vekirina westgeha alûkiya ava vexwarinê li ser parêzgeha Hesekê gundewarê wê belav dike bike. Cêgirê rêveberê beşê Rojhilata Navîn ya Rexsina Human Rights Watch Michael Patch ragihand ku di vê rewşa xirabiya ku cîhan tê re derbas dibe û metirsiya nexweşiya korona û belavbûna wê li cîhanê, Tirkiye avê li ser deverên Kurdî biriye û ji ber wê yekê ew daxwaz ji desthelata Tirkiye dikin ku ew carek din wêstgeha alûkiya ku avê dide parêzgeha Hesekê û gundewarê wê veke. Herwiha avê li ser kampên derbederan jî belav dike. Rexsina naborî tekezî li ser wê yekê jî kir ku rewşa mirovahî di nava kampên derbederan de pir metirsîdar e. Ew yek jî dihêle ku metirsiya belavbûna vayrosa korona di nava kampê de durist bibe. Raporta Human Rights Watch got jî ku li gorî yasayên navdewletiyên taybet bi mafê mirovan û yasayên taybet bi cengê ku divê aliyên şerker pabendiyê bi van yasayan bikin û mafê sivîlan di şer de were parastin. Cêgirê rêveberê rêxistinê serbar kir ku birîna avê li ser deverê di vê demî de ji aliyê Tirkiye ve tenê zerarê dide welatiyan û xelkê hejar. Westgeha alûkiya ava vexwarinê avê dide bêhtir ji 406,000 kes lê parêzgeha Hesekê û gundewarê wê. Serbarî ku avê dide sê kampên derbederan jî li parêzgeha Hesekê û di dema kontrolkirina Tirkiye û grûpên çekdariyên bi ser ve li ser bajarên Kurdî, westgeha alûkiya ava vexwarinê ji aliyê çekdaran ve hate desteserkirin. Her di navbera dem û demekî de westgeha alûkiya ava vexwarinê ji aliyê wan ve tê girtin û avê li ser bajarên Kurdî dibirin.